بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار سڵاڤێت خودایە مەزن و دلۆڤان السەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکا دیتر ئول خەلەکە کانوی ژ بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام گەهشتینە فئک. داخوازێ ژ خودایە مەزن و دلۆڤان دکەم کو خودێ تەعالا ئەڤی بەرنامەی بکەتە تەرازیە حەسەناتت مە دا و خودێ تەعالا وەل مە بکەتن کو ئەم هەمی لایەک مفای لێ وەرگرین. خودێ تەعالا وەل مە بکەتن کو ئەم سەر ڕێبازا سەحابیەت پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام پڕێڤە بچین، ئەخلاقێ وانا و ڕەوشتێ وانا ئەم ژیانا خۆیا ڕۆژانە دا ئەم ژی وەکی وانا ئب کریار ئب جه بینین. خودێ تەعالا وەل مە بکەتن کو ئەم سەر ڕێبازا پێغەمبەری بچین علیە الصلوە و السلام. چەوا سەحابیەت پێغەمبەری قورئان ئب عەمەلی ژیانا خۆ بکارت ئینا ئۆ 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 قورئانەکا عەمەلی بوون خودێ تەعالا وەل مە ژی بکەتن کو ئەم ژی بدرستاهی ئیسلامەکا بدرستاهی وەکی سەحابیەت پێغەمبەری علیە الصلوە والسلام ئب کریار نە بتنێ بئاخفتن ئب کریار ئەم ژی بشێین ئەخلاقێ توانا ڕەوشتێ توانا سیفاتێ توانا یەعنی ئەوان چەوە ئیسلام تەتبیق دکر ئەم ژی وسا بکەین ان شاء اللە تعالی. بینەرێت ڕێزدار ئەم ئەدخەلەکا ئەڤرۆ ژیدا هەر یەدگەل ئەو هەڤاڵێ خۆشتڤیە پێغەمبەری علیه الصلوة والسلام ئەو صەحابیە پێغەمبەری علیه الصلوة والسلام ئەوێ کو بەردەوام دوعا دکرد کو خودێ تعالی ئیسلامێ پوی عەزیز کەت و فعلا عەزیز ژی بوو پ ئیسلاما وی. انه عمر بن الخطاب، بەلێ عومەرێ کوڕێ خەتابی ڕازیبینا خودێ لسەر عومەری بیتن. عومەر شێرێ ئیسلامێ. عومەر ئەو مرۆڤێ دادپەروەر و عادل، دەما کو بەحسێ دادپەروەریێ و عەدالەتێ تێتن، بەلێ ئێکسەر عومەر تێتە بیرا مە. ئەپ ڕاستی مرۆڤینی یا شەرمەزارە بەرامبەری عومەری، کانێ ئەو عومەر چ عومەر بوو چەواشیا ڤێ دادپەروەریێ بکەتن. هەمی بەرپرس و مەسئول شەرمەزارن دەما کو ئاخ یەعنی بەحسێ عومەری تێتە کرن. چونکی عومەر مرۆڤەک بوو ئپ ڕاستی ئپ ڕاستی عەدالەت ناڤبەینا ڕەعیەتێ دا دکر، دادپەروەری دکر، عومەری ڤیانا خۆ یەعنی خۆ نەدڤیا ژ پێخەمەت ڕەعیەت و قەوم و ملەتێ خۆ. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، ئت خەلەکا بوریدا هەکەر بیرا هەوە مابیتن مە بەحسێ کۆمەک ژ مەواقفێت عومەری کر ژ عەدالەتا عومەری ناڤبەینا خەلکی و ملەتی دا. ئەڤرۆ ژێکە خودێ تەعالا حەز کەتن هندەک دەرس و عیبرەتێت دی، هندەک مەواقف و شیرەتێ دیتر ژ عومەری دێ فێر بین و هندەک مەواقفێ دیتر دێ بۆ هەوێت ڕێزدار بەحس کەین کانێ چەوا عومەری عەدالەت و دادپەروەری ناڤبەینا خەلکیت کرد. وەکی مە گۆتیت خەلەکا بوری ژی دا، ئپ ڕاستی ب خەلەکەک و دوو خەلەک و سێ خەلەکان بەحسێ عەدالەتا عومەری تمام نابیتن. بەلێ پا دەرفەتا مە ژی هەر هندێیە و بەرنامێ ماوێت بەرنامە ژی کێمە. لەوما کە خودێ تەعالا حەز کەتن ئەڤرۆ یەعنی هندەک مەواقفێ دیتر یەت عومەری دێ بۆ هەوە بەحس کەین. مەوقفەکێ دیترش مەواقفێت عومەری. بەلێ بینەرێت ڕێزدار. ئەدبێژن ڕۆژەکێش ڕۆژان عومەر ئب کۆڵانەکێ دا چیتن، ئب ڕێکەکێ دا چیتن. دەماکو ئب ڕێڤە چیتن ژنکەکا حامیلە. ژنکەکا حامیلە ال دیرڤە عومەریت بینیتن. دەماکو عومەریت بینیتن ال ترسا دا، چونکی ئت خەلەکت بوری دا کەر بیرا هەوە مابیت عومەر کەسەک بوو هەند یێ یەعنی هەند ش خودێ تڕس بوو، هەند عومەر ش خودێ تڕسیا، هەند عومەر مرۆڤەکێ دادپەروەر بوو، هەند عومەر تەقوا خودێ تەعالا ل دەفوی هەبوو، مەدگۆتی حەتتا شەیاتین الانس والجن، شەیتان شەیتانیا خۆ مەدگۆت ال عومەری تڕسیا، ڕێکەکا ئەو تێدا چووبایا شەیتان نەتوێریا توێ ڕێکێدا بچیتن. بەلێ خەلک ژی یەعنی سەهما عومەری گەلەک بوو، ئەو بۆ وەختێ مە بەحس کریت خەلەکت بوری دا کافر وەختێ دەما کو بسوڕمان بوی عومەر و دڤێتن هیجرەتێ بکەتن بچیتە مەدینێ دبێژتن کی زەڵامە بلا بێتە ڕێکامدا کەس نەوێریتن. Umer mirovekê bi sehm bû, heb xwe ser û şiklê wî jî yanî mirovek bû zelamekê bi rastî ê bi diristahî zelam û yanî mirov sehma wî gelek bû ya Umerî li ser û çava de. Yanî wextê mirovî dît mirov yanî lê tirsiya. Mirovê di Xwedê di wisanê ne dema ku Mirovî bi rastî yanî xwe bo Xwedê Teala êklay kir. Îna jin wextê vî Îmamê Umer dibînîtin ekser yanî ya bi hemle bû hemlê wê li ber çîtin û hemlê xwe dan datnîtin îna wî demî de yanî ji tirsa wekî me gotî Umerî. Wextê biçîk ji ber çûy îna sehabî kom bûn. Û Umer Umer ev axiftina gehişte Umerî ku jinik li tirsa wî de ya welê hatî. Îna Îmamê Umer hemî xelk kom kir li mizgeftê û çû ser mînberê, gotî gelî xelkî. Gotî eve dibêjin ev ev jinke li tirsa te de yanî biçîkê wê ji ber çûy. Erê hîn çi dibêjin? Yanî xwîna wê dê kevîte ser min an na yê biçîkê wê? Îna hindek sehabiya gotê ma xwe te çi lê nekiriye tu yê bi rêkekê da çûy ew ê li tirsa bi xwe tirsiyaye û yanî biçîkê ji ber çûye ma guneha te çi ye? Îna Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin. Elî ibnî Ebî Talib rabo ve gotî ya Umer gotî eva divêtin yanî evê axiftinê li ber te bikin. Anku yanî eva ev ev sehabiyet he gotî yanî wana divêtin te razî bikin. Gotê xwîna wê dê kevîte ser te û xurra xurra ewa yanî wekî bêjin xwînê xwînê vî biçîkî gotî dê kevîte ser te û lazim e tu xwîna vî biçîkî bideyî çunkî li tirsa te ya welê hatî. Îna Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bîtin rabû xwîna Xwîna vî biçîkî da jinkê. Sehkene, sehkene zelamêt Îslamê. Sehkene Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bîtin, serokê dewletê û reîs dewle ev tenê di rêkekê da çîtin, jinkek ji dîr ve, her ji dîr ve wî dibînîtin, ditirsîyetin, hemle li ber çîtin û Umer xwîna wê didetin. Çunkî çi ye li tirsa hindê. Payîn çi dibêjine wan e, ev berpirs û mesûlet ku ne ne hema yanî bi xwe xelkî ji nav diben. Aha li vêrê pêdiviyê dersê ji Umerî wergirîn. Pêdiviyê edalet bîn, jiyan bê edalet bi rêve naçîtin. Heker me divêtin em em jiyaneka xwe ji bextewer, milet bextewer bîtin lazim e adil bîn. Lazim e ferqê bi çîkekî û bi jinkekê, ha Umer me behsê Umerî kir xeleka borî de heta digel biçîka yanî Umerî bîsê îstîlamatek nebûn ku kes negehîte def Umerî. Yanî ev vêca sê çar rojeka pirê vebî her rojekê dê çiye vî îstîlamatî wê hew te şolek li def hebî evro yanî yê bi şol e berpirsê me ev mesûlê me yê bi şol e sibahî were du sibe were sê sibe were yanî vê vê êdiya bi xelkî tête kirin bi rastî li dewaîre ku şol bo naête meşandin yanî mirawexe her roj evro here û spêdê were heta ev ev mirove yanî dê bêhîvî bîtin li xwe yanî dê welê êtin ku hez jiyanê neketin dê welê êtin Yanî ev ev kabraya yanî jiyana xwe dê dê bêhnteng bîtin, dê welê ken. Eve eve ne edalet e. Eve ne dadperwerî ye yanî wextê mirov berpirs bîtin, şolek li ber destî bîtin wel xelkî biketin. Lazim e wekî Umerî bîtin û wekî Umerî çav li yanî wekî Umerî çav li re'yeta xwe bîtin. Wekî Umerî çav li miletê xwe bîtin. Xizmeta xelkê xwe biketin. Heker ne Hekerine berpirsyaretî wekî me gotî di xeleka borî jî de wisa gelek ya bi sanahîye û hemî kes dêşêtin vê new'e berpirsîye biketin û ya berdewam jî nabîtin ev new'e berpirsîye. Belê bînerêt rêzdar Umerî xwîna ya biçîkî de biçîkek ku yanî ji ber jinkê çûy ji dîr ve Umer dîtî ji tirsa. Eve mewqifek ji mewqifêt Umerî. Da biçîne hindek mewaqifê dîtir yê Umerî. Umer Xwedê Teala jê razî bîtin ji sala dehê, sala dehê ji hukmê xwe. Belê sala dehê bû Umer Xwedê Teala jê razî bîtin îna rojekê ji roja gotî, İn iştu'l âme'l qâdim sewfe ezhebu ilâ kulli beledin e'îşu fîhâ şehreyni. Tî heker bo sala bêtin ez bijîm, ez nemrim, heke Xwedê Teala hez ketin,. Ez dê çime hemî wan welatêd ku li ber destê min û hemî wan bajêr û bajêrkêd ku li ber destê min, ez dê her her bajêrkekî û her bajêrekî dê du heyva lê mînim. Du heyva dê lê mînim û nav xelkî dê geryêm. Li Medînê jî Umer Xwedê Teala jê razî bîtin şevê netnivist. Na na cihê Umerî ew nebû ku vêca doşekêt mezin û vêca qesrêt mezin û cihê xoş û haylayif jiyan nebû li def Umerî. Şevê binvîtin û hayşre'yetê nebîtin. Umer ew nebû, Umer şevê netnivist. Heresî li tacira digirt, heresî li xelkî digirt, biçîkekî kirba girî da bêjite dayika wî. Aha li vêrê Umer Xwedê Teala jê razî bî gotiye ker ez mam sax sala bêtin dê hemî bajarekî du heyva dê nav xelkî mînim û ez dê bi xwe seredana xelkî kem. Eve Umer ewe dibêjî bêjî dê bi xwe seredana xelkî kem û dê çime def xelkî mal mal dê geriyem Kanê ev berpirsêt min ewêt ku min danayîn kanê ta çend digel xelkî rast in. Ka çend edaletê dê digel xelkî bi kar înin. Çinkî Umerî dizanî êşa welatî û dewletî ew e heker berpirsêt biçîk, heker txaîn bin û gendel bin dê welat berevkî veçîtin. Umer vê dersê nîşamet detin lazim e me hayş berpirsêt xwe yê txarê hebîtin. Heker mirov serok bû lazim e hayş yê txarê hebîtin. Nenvîtin. Il bajêrekî nerînîte xarê. Lazim e il cih cih, welat welat bigeriyêtin û bajêr bajêr bigeriyêtin xemêt xelkî hay jê bîtin. Kanê xelkî çi arîşe hene, çi mişkîle hene, çi nexweşî hene. Lazim e xelk bi xwe, çunkî îhtîmal heye gelek caran berpirsêt biçîk van arîşan negehînine serê xwe. Negehînine berpirsêt dîtir yêt mezin. Ewî gotî ez bi xwe dê çim, kanê bizanim kanê çi çi mişkîle heye, xelkî çi arîşe û çi nexweşî hene de bi wan e hel kem. Heker sala bêt ez bimînme sax. Belê got bînerêt rêzdar. Eve eve fikra Umerî bû bo jiyanê. Eve hizra Umerî bû bo serkêşiyê û serkirdayetiyê, bo melikayetiyê, bo serokîniyê bo welatî, heker mirov serok bîtin, aha dê lazim e wisa bîtin. Rojekê ji rojan bînerêt rêzdar. Xeber digehîte Umerî, dibêjine Umerî, êk ji wilatê te, êk ji waliyê te, êk ji wan berpirsêt ku te danay û te kiriye walî û muhafiz, gotî êk ji wan e ku Emr bin el-As e. Gotî wextê hukmî navbeyna xelkî diketin, Wextê rînî te xarê nav xelkî yanî rojane wextê rîn te xarê gotê aha gotî wextê rînî ştin pal vedetin a usa pal vedetin nav xelkî usa hukmî diketin û rojane xelkî dimeşînîtin yanî palvedan ve. Taban Emr bin el As bînerêt rêzdar bo zanîna hewe ji ber çi wet kir? Çunkî Emr gelek pîr bûbû, neçişiya hind rînî te xarê, da pîçekê pal vedetin, ser balîfkekê. Ev axiftina gehişte Umerî. Bele Umerî çi kir? Got yê pîr e, got çênabe, yanî bila îtiyadiye ma çi ye eger pal vedetin pîçekê. Ne, Umer, Xwedê Teala jê razî bîtin, Îna êk firê kire dî fira. Yanî qasidek firê kire dî fira ku Muhammed bin Ebî Mesleme bû û gotê bêjê, bêje Umer, bêje Emr bin el-As min Ebdullahi min Ebdullah bin Umer emîr el-mu'minîn île el-Asi bin el-Asi îzâ belegetke rîsaletî feclis kemâ kâne yeclisu Rasûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem. Rîsale ji Umerê kurê Xettabî Xwedê Teala jê razî bîtin ji ebdê Xwedê Ebdullah Umer bin el-Xettab bo gunehkarê kurê gunehkarî. Eva bêjte Emr bin el-As. Gotê wextê tu heker rîsala min gehişte te rîne xarê her wekî pêxember silavet Xwedê li ser bin nav xelkê rînişte xarê. Umerî yanî seh kenê heta vê derecê yanî ser wilatê xwe, ser waliyê xwe û berpirsê xwe yanî heta vê derecê hay jê hebûn. Ka çawa tirîn nexarê, ka çawa ji pêr ve dibin, ka çawa çin, çawa tinivin, çawa hukmî navbeyna xelkî de dikin. Yanî şolê di biçîk, yê di kêm û heta yê di mezin hemî tişt hay ji berpirsê di xwe hebûn û berdewam nesîhet û şîret li wan dikir ku çawa bin digel xelkî de. Lewma lewma welat gelek yê tijî tijî edalet kir. Welat tijî xweşî kir, welat tijî rehetî kir. Lewma ew bi Umer Xwedê Teala jê razî bîtin, ji kesê netirsiya ku yanî xelkek bêtin ku wî îxtiyal ketin. Ne'm ya Umer, edilte fe eminte fe numte. Te ya Umer te edalet kir, tu emîn bûy, tu ji kesê netirsiyay, te heres pê nevên û tu nivistî. Ew bû bin darê nivist, wextê wefdê Kîsray hat, heker bîra hewa bîtin, bînerêt rêzdar. Belê bînerêt rêzdar, eve mewaqifêt Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin. Belê Umer, aha li vêrê me gotî, yanî heta rîniştina waliyêt xwe dibêj tewana ka çawa rîn nexarê. Sera hindê jê êciz bîtin ji waliyêt xwe, ji berpirsêt xwe yêt xarê yêt biçîk jê êciz bîtin ku heker ciwan ne rîn nexarê. Careka dîtir xebereke dîtir bo hat. Dengûbasek bo hat gotê, Êk ji waliyê te ku Se'd e. Se'd gotî Se'dî taban walî bû Se'd jî gotî Se'd dergehek bo xaniyê xwe çêkirî dergeh gotî dergehek yê çêkirî yanî heker xelk biçîte def def Se'dî lazim e dergehî biqutîtin. Yanî sehkenê. Eve xelk vê şikayetê li tef Umerî diket, pes sera dergeh çêkirinekê, gotî Se'dî dergehek yê çêkirî bo xaniyê xwe, heker xelk biçîte def lazime dergehê biqutîtin, yanî eve zehmet e. Mewqifê Umerî çi ye û dê çi bêjite Se'dî? Se'dî, efwan Umerî, îna êkser, êkser Umerî, Ew ê diyek firê kire de bo dîf ra yanî qasidek firê kire de dîf Se'dî ra. Her her Îbn Mesleme bû gotê Îzheb feksirîl bab gotê here ya Îbn Ebî Mesleme here here dîf Se'dî ra û here dergehê wî bişkêne ew dergehê ku wî çêkirî. Wî dergehê bişkêne û bêje çi bêje? Gotê bêje Ya Se'd ya xal Resûlillahî sallallahu aleyhî we sellem, Men hecebe beynehu we beynel re'iyeti heceballahu beynehu we beynel cenneti yewmel qiyame. Ev axiftinek geleka muhîm e bo berpirsêt me, bo mesûlêt me ku têbigehin. Eve Umerê Xwedê Teala jê razî bîtin gotî bêje Se'dî, gotî çi bêje? Gotî bêje her kesek Hîcabek navbeyna wî û navbeyna re'yetê hebîtin, navbeyna wî û navbeyna miletê, yanî perdeyek. Heker perdeyek navbeyna berpirsî û navbeyna xelkî hebîtin, gotî Hecebellahu beynehu we beynehu we beynel cenneti yewmel qiyame. Wellahî her kesek, her berpirsek hîcab, perde, perde ha, perde ne ku dergeh, ne ku îstî'lamatêt gelek, şeş heft îstî'lamatek. Na, na perde, heker her berpirsekî perdeyek navbeyna wî û navbeyna xelkî hebîtin. Umerî gotê bêje Se'dî, Xwedê Teala dê roja qiyametê dê navbeyna xwe û navbeyna, efwen, navbeyna wî berpirsî û navbeyna beheştê de dê hîcabê êxîte beynî de. Dê dergeha êxîte beynî de. Te çend îstîlamat ê xistîne beynî de 100 dergeh dê dê kevne navbeyna te û navbeyna beheştê de, perde dê kevne navbeyna te û navbeyna beheştê de, tu beheştê bi çavêt xwe nabînî. Eve tehzîreka gelek gelek ya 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 yanî şedîd e. Hişyarbûneka ya yanî ya bi hêz e. Lazim e bi rastî em hişyar bîn. Berpirsêt me hişyar bin. Heker mirov biketin berpirsatî hend yanî ya xweş nîne ha, teşrîfat nîne teklîf e. Lazim e mirov wextê berpirsiyê diketin bi rastî an an bi wê nezrê biketin ku edaletê navbeyna xelkî de biket an neketin. Heker kir bila edaletê biket, bila zulmê li xelkî neket, bila sitemê lê neketin, bila nexweşiya negeynîte xelkî, bila berdewam yanî bi dîf xelkî nebîtin kanê xelk çi dibêjî tu çi nabêjîtin. Lazim e heker tu berpirs bî, aha lazim e, lazim e wisa bî. Dergeha îstîlamata evan hemî yanî nexwe xelk êşandine û û firêkirina mal, bêhîvîbûna bêhîvîkirina xelkî, Men hecebe beynehu we beynel re'iyye heceballahu beynehu we beynel cenneti yewmel qiyame. Axiftina Umer ye. Ew ê perda bêxîte navbeyna xwe û navbeyna xelkî de. Roja qiyametê dê perde kevîte navbeyna wî û navbeyna beheştê de. Beheşt, ew beheşta ku yanî xweşiyê tu wê bi dîmahîk nayên. Hîn zanin ev dinyaya ku em tê de em seferî ne. Em musafir în. Wellahî rojek her dê êtin, çi xweş bîtin çi nexweş, her dê bi dîmahîk êtin. Mustehîl e dê bi dîmahîk êtin. Me gelek Fîrewn bi çavê xwe dîtin. Me gelek berpirs û mesûl bi çavê xwe dîtin ku di vê jiyanê de xweştirîn jiyan wana hebû. Ya dîr nîne, me bi çavê xwe dîtin dihî. Jiyana xweş wana hebû li vê dinyayê de. Yanî çi xweşiya hebû ya wana bû li dinyayê de. Belam kî belê pa kî ve çûn? Ew kî ve çûn û çi lê hatin? Dîmahîk hat an ne? Fîrewnî ku ku digot ez Xwedê me û hemî xweşî li dinyayê hebûn kî ve çû? Dîmahîk hat an ne? Mustehîl e xweşiyê di dinyayê tu li qîmê bî, tu berpirsê here e'la bî, dê rojek her êtin dê bi dîmahîk êtin. Ev destelate, ev ev mesûliyete bo te heriya berdewam nabîtin. Menda ma heker bo te wekî dibêjin Îza dame li gayrike ma wesale ma wesale lek eger ev ev berpirsiye û ev mesûliyete bo gayrî te bo gayrî te ya berdewam baya nedigeşte te. Lew dame li gayrike ma wesale îleyk nedigeşte te çunkî yê berî te ji te zelamtir bûn. Îzen ev roke heker gehiştiye te edaletê bike navbeyna xelkî de. Dadperwer be navbeyna xelkî de. Xizm xizmîniyê û ew ê he ji tagîrê min e û ew ê he ji tagîrê min nîne. Dê dê bo vî şolî kem û bo vî nakem. Eve eve ya xirab e. Ev ya biro lazim e mirov dadperwer bîtin. Lazim e mirov edalet hebîtin. Da ku jiyan da ku xelk heş te biken. Da ku jiyan bi xweşî bi rê ve biçîtin. Da ku welat berev berev avedaniyê, berev xweşiyê biçîtin. Heker ne, zehmet e û me gotî jiyan jî dê her dîmayîk êtin. Jiyan umrê me çend bîtin? Ekseru e'maru ummetî beyne sittîne we seb'în. Pêxember silav û Xwedê li ser bin bêjtin ekserê umrê ummeta min navbeyna 60 heta 70 saliyê de ye, zêdetir berdewam nabîtin. Yanî rojek her dê êt jiyan dê bi dîmahîk êt. Wellahî ew feqîrê ku li nexweştirîn nexweştirîn jiyan bi ser betin û jiyana te ku li qîmê ye û berpirsî, Dê wekî yek dîmayîk ên û hîn dê her duk wekî yek dê çine beramberî Xwedê Teala. Xwedê Teala dê wê rojê çi bêjîye Xwedê Teala? Wextê tu bûye berpirs dê çi bêjî? Dê bêjî, Xwedê Teala dê bêjî te te were min tu kiriye berpirs, te çend edalet kir? Te çawa îstîfade li vê berpirsiyê kir bo xwe bo roja qiyametê? Te çend xêr û başî pê kirin? Te çawa edalet navbeyna xelkî kir? Te çawa xelk neêşand? Aha Umer çi dibêjîtin? Umer axiftineka xwe dibêjî, bêjtin wellahî heker biznek ser rubarê Dîcle pê wê pê biznê il rêkê yanî biçîte xarê û bikevîte xar dibêjîtin yanî bitehsîtin ev bizne bitehsîtin ez tirsim roja qiyametê ku Xwedê Teala yanî muhasebê digel me biketin bêjtin were ya Umer te boçî rêka vê biznê xweş nekiriye? Pa tu çi dibêjiye wan berpirsan ewêd ku ku ji qesta pare jî derdkevîtin bo şaria, bo cada, bo cadet xelkî ku bêne çêkirin belê pare dê xwin. Vê gendeliyê tu çi dibêjiye wan e û ew ew tê çi bêjine xwe roja qiyametê beramberî Xwedê Teala, beramberî Rebbul Alemîn, beramberî Ehkemul Hakimîn yanî wê rojê ku çi desthilat nîne, wê rojê ku ku Kes yanî ew ê ku hukm destî de id zelîl in beramberî Xwedê Teala, rîs û pêxas, serkol û çi yanî çi di ber na beramberî Xwedê Teala dê çi bêjin? Hîvîdar în, hîvîdar în ku em bi xwe pend û şîreta jiyana sehabiyet pêxemberî wergirîn eleyhîsselatu wesselam. Wellahî wellahî ew jî wekî me Mirov bûn. Wekî me wa jî nefis hebû. Wekî me wa jî heş dinyayê dikir. Belê wan dinyayeka dîtir. Ku qiyamet e. Wan ew tefdîl kir ser vê dinyayê. Çunkî ev dinyaya meta'un qelîl. Xweşiyeka kêm e. Dê her bi dîmahîk êtin. Rojek her dê êt dê we xerê keyn. Belê bînerêt rêzdar. Eve mewaqifêt Umerî Xwedê Teala ji razî bîtin. Me gotî, aha yê wisa bû, sera dergehekê biçîk ku Se'dî bo xaniyê xwe çêkirî, ev dergehe eb tinê dergehê xanî da ku serma, Da ji ber germê, da nexweşî yanî negeyîtê. Dergehek bo xaniyê çêkirî, Umer dibêjtin lazim e dergehî here bişkînin, dergehê il walî tişkînîtin. Zelamekî firêt ketin û dibêjîtin yanî eve bo xelkî zehmet e ku xelk dergehê biqutîtin. Wana rêk il xelkî jî nedigir, hemî xelk digeşte def walî çi ye? Biçîkek digeşte def Umerî. Biçîkekê wel Umerî dikir Umer bikete girî. Walî yanî dergehek çêkirî gotî nabîtin zehmet e xelk dergehê biqutîtin. Belê bînerêt rêzdar, jiyana Umerî û edaleta Umerî yanî em çendî serbax vîn wella bi dîmahîk nayet. Wellahî mewaqifêt wî hin gelek in yanî em neşên heqê wan bi diristahî bideynê. Çunkî zelameke yanî zelamêt wekî Umerî kêm in. Melik anku emîr emîreke bes ne wekî hemî emîr e. Melikeke ne wekî hemî melik e. Qesr û qisûr nînin. Belê cihê rahetê û xweşiyê wekî me gotî li def Umerî nînin. Belê bînerêt rêzdar. Umer Xwedê Teala jê razî bêtin ew zelam e ew ê ku dema ku biçîk anku efwan Dema ku cundiyet wî, cundiyet Umerî, serbazet wî, dema ku çûne bêjîn, dema ku derkeft bane muhîmeyekê. Hîn dizanin Umer bi xwe, bi xwe ser eyalî digeriya, ser eyalê van cundiya, van serbaza bi xwe digeriya. Rojane dageriyetin û da bi milê xwe xwarinê û tişta da bo eyalî betin, heker wana tiştek diyaba da ji te def wana, malet wana, Da bêjî hewa evroke 40 sîkê divêtin li bazarê, da ez bo hewe bînim. Da bi milê xwe da çîtin tiştî bo wana înîtin. Da bêjtin ena ebul eyal, ez ez babê eyalî me heta ew dizivrin, heta zelamê tu wana dizivrin. Hind dilê wî bi re'yeta wî vebû. Yanî hind wî hay ji re'yeta xwe bû ne ku êk ji wana nexweşî bigehîtê. Bînerêt rêzdar, li vêrê ma wê xelekê dê bi dîmahîk êtin. Bes em hîvîdar în em ders û şîreta jiyana Umerî wergirîn, em bo xwe li edaleta Umerî û ji teqwa Umerî û tirsa wî û hejêkirina Umerî bo Îslamê û û Umer yanî viyana wî bo Xwedê û Pêxembera, tirsiyana wî, tewadûa wî, eva yanî ev sîfatêt Umerî ew êt ku me behs kirîn heta niha em bo xwe ders û şîreta lê werbigirîn. Heta xeleka bêt mînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.